Bu program Yüksekova İran Halı Sarayı mağazası sponsorluğunda hazırlanmıştır. Bînerên ezîz, şevê zivistana Geverê gelek dirêj e. Berê cemaet xidbîn malekî de gundî û yê cînar xidbîn guhdara çîroka dikirin. Berê çîrokbêj gelek bîn, niha wextê çîrokbêj zêde nemayne. Belê, nemayne. Êca Seyda Osmanê Tekûr Ava. Belê. Tekûr Ava gundê Geverê ye. Belê. Tu xelkê wê derê. Belê. Êca birêz Osman. Rêzê de çi serhatî an çi çîrok heye bo temaşevanên me kerem ke em guhdar bikin. Belê. Fermo. Bînerê ezîz, ez ê bo serhatiya paşa û wezîrê ya pale bêjim. Ya kî? Ya pale. Pale. Paşa. Wezîr pale. Palê se înşaatê şol bikin. Belê, kerem ke. Belê. Bijî rojekê paşa gotiye wezîrê xwe, Wezîr, me dewleta xwe hêlwe piya wezîfedaran. Wezîfedar çin? Çi bibînin, çi bibihîn, tên bo me wê dibêjin, em jî gure hindê dewleta xwe rê diben, şolê xwe emel tînin. Hinekî jî em biçin çûyê xwe bibînin. Kanê miletê me çi dike, çi hal diwe? Bijî heyekî deste cilkî kewn belkî neçûne na bajêrê qedeyekî jor de çûne xwe bere xwe denê awhiyekî çêdiken, awhî sê çar pênc qat e. Palek yê bine kelpîçan pîlketan bilind dike. Yalnız ewan kelpîçan ne yê jê lel tuwêt xwe tuwête sê qatî. Bijî paşa gotê wezîr bere xwe de wi zelamê henê yê kelpîçan tuwête sê qatî. Ma ewe mixabin nîne lê înşaatan de na palan de peyşe bibît. Ew he em bene medresan dene xwendin ewe dê kê şerê dewletan bît. Bijî wezîrê gotî paşa ewê qewetî jinkawit detê. Jî paşa kelbê we bûn piçe ji eciz bû gotî wezîr ez çi dibêjim te tu çi dibêje me. Gotî paşoyê ezîz ma em ê ceribînin. Konî xeberê min e an xeberê te ye. Bijî pirsay kin got ew ê her çi keseke mala wî kide ye. Nav nîşanê mala wî peyda kin bijî herî çûn bere xwe danî ve biniya bajarê maleke gelek kuçike ye jinikek jî yê bedeye gêzik hilgirte destê xwe heta danga jê yê gêzî dike. Maleke temîz e cindê bijî silaw lê kirin ew ê hêmetê jî silaw wan hedi zalimane vegirt. Wî gotî kiça me dey neke em ê tiştekî bo te bêjin belê bila çi kes hal me nebît. Ew ew paşo e ez jî wezîr im. Te hes bike em ê bêhnekî mal darînin me piçe şol te heye. Wextî ew jî têt kufît paşo ew wezîr bêjtî belê kerem ken ez xidam. Bêjî çûne mal da maleke kuşke ew he bêhno wê xweş temîz du mînderan bo wan danît. Bêjtî ka kerem ke paşoyê min çi emrê ya heye. Bêjtî kiça me filan kes malxê te ye? Bêjî belê malxê min e. Bêjî Keça me, em hem medresan dixwînin hem jî em digeriyên hine şolan çûyê xwe bibînin. Em pê hindê paşatiyê dikin, wezîratiyê dikin, bişîn dewleta xwe rê bikin. Îcar şertê me jî heye tu bî tu qebûl bike. Malxî te sê rojan dê bê te mal de, tu dê dilê malxî xwe pêle. Tu xeberê malxî xwe nake. Tu rizqê bo çê nake. Bêjtê paşoyê me çi dixwaze bixwaze ew ê me nexwaze. Bêjtê keça me. Îdî em yê ku di aşkera bûn. Tê dî zane em wezîrên paşa. Ew jî emrekî em dane te. Tu dê xeberê me bike. Roj 10 zêr jî em ê dane te. Sê rojan em ê sih zêran dane te. Roja sê êdî cayê dê hêj beyê çêtir qedrê malxê xwe bige. Bijî qebûl dike paşa wezîr rabin çine mala xwe êware ew pale têd bo mala xwe herû xanima we bijî derkete berdere pêşiya we. Bijî wextê çû xanim nedî bere xwe doyê alî malê yêtî we xanima we hat bo pêşiyê. Bijî gotê xanim gula min, bexka min, heke çi çêştê heyê lê kire gazê bijî cinikê naçûye xwe lê kê negirî çû bo mal da hegayê xwe nedoyê. Bijî zelam ma herî. Çû mal da gel xeber da disa gel xeber neda. Bere xwe doyê şû ji bo çênekiriye. Qedehekê rûnişt nexwayê bijî cinî çû Xwe ke na cihê xwe da pişta xwe da mêrê xwe. Bijî mêrê ji deyne kir. Pişta xwe da stûnê rinişte xwe yê heta gorê xwe ji neyê xistin heta bû sibeh. Bijî sibê zû cayê di jinî nerabû. Tişt bû nedana. Mêrikê heke paye nan xware heke nan nexware. Dilek kul rabû çû se înşaatê cayê dî şol kir bêjî paşa wezî jî çûn bere xwe denê cayê dî. Yê kelpiçan radiket heyê dişmiş dibû tê çît yê tuwêta diqatiyê. Gotê paşa te dît ehe roja ewil e. Seneyê xistine sê qatiyê. Serê we nêişînim. Roja dî jî eynê wesa. Wê çêşîte. Her disa gel malxê xwe nexeber da pişta xwe dû ê bêjî malxê wê disa pişta xwe da stûnê rinişte xwe yê heta gore jî neyê xistin. Roja duyê jî eynê weran çû bêjî heyê dişmiş dibê heyê çoy serşolê bêjî paşa wezî çûn bera xwe denê. Ew zelame yê kelpîçan radiket vê cayê to de qata yê qatiyê. Bêjî paşa te dît. Roja sêyê eynê vê çêşitê bêjî paşa wezî çûn bera xwe danê. Ew zelam e. Yê tê diçî, tê diçî, li wir rûnte xwe, li wir rûnte xwe yê şibê însaneke şaş bûye. Kelpîçan yê radiket, cayê dî wir tûte no xîzê da. Bijî paşa te çû xwe dît, biştî wezîr wela te qazanc kir, xeberê te bû. Bijî rabî çine malê da, lalê xanima pale. Biştî hûn hatin biştî wela bijî wela we mala min xira kir, îyo sê roj ew agê berda cergê min. Malxê me tê dilek kul mal da çît. Bêştê xilas. A qira me te ewe bû. Ewe sih zêr heqî te wezîr bêştê paşa jî qazanc nekiye. Sih zêr jî me paşa standîne. Zêde. Me qazanc kir. Şêst zêran dene jinkê bêjî dê raberê ca ser berê malxê xwe bike heşt bê berê qedê malxê xwe bike. Zêr me şene be. Çît serbereke ecendî tînît sifrekê rûwitxît xemlay bûkaniyê cû hedê ser berjinê de berdet. Wextê malxê êwa tê tişte pêşa malxê xwe. Malxê jî heş bê gêjanê têt. Wextê jinikê dikifît malxê we ciniqît. Çi dejû da sifreyê rû xistî a destûwit wê hazir biştî a çi bû serê min dihat. A sê roje çi ye serê min dihat. Biştî we rûnê xwe yê. Wela hal madê paşa weziyê ew ne ne. Biştî ez xaliyê serê te wekem. Baş e ew bajêre hemî jî dabane te ger te ez serê min de neynaba. Bijî ez mecbûr bûm, emir dane min. Bijî roja dê paştir, paşa wezîr cayê dê çin. Bijî cayê dê eynê pîlketon tû te sê qatiyê. Got wezîr, bere xwe bidê paşa. Wezîrê gotî, Awe heye. Însanê dilê wê geş bît, dilê wê xweş bît, dê me xanima û xeberê wê diwe, xanima û qedrê wê digirît, bi hindê tişît her şûleke baş biket. Bînerêt ezîz, hêvîdar im ewe dê dilê we bît.